Dem baş temaşavan hêja ji bernameya mijar û mêvanek vê carê jî em ê têkildarî 4 Nîsanê roja rojbûna rêberê gelê Kurd Birêz Abdullah Öcalan biaxivin. Wekî zanin do li 4 aliyê Kurdistanê gel berê xwe da Amarayê gundê Amara ku rêberê gelê Kurd rêber Öcalan lê ji dayîk bû bi wê münasebetê ji bona ku rojbûna Öcalan pîroz bikin berê xwe dan Amarayê û li gelek ciyan pîrozbahiyê hatin daxistin. Hem li Kurdistanê hem jî li 4 aliyê cîhanê cî ku Kurd lê dijan برنامه شاهی دارستن دار چاندن اقدار به مجاری دو هفسروکی کنگره جواب دموکراتیک کجده برس بردان öztürkçi دوی دری بو امل گل امل اقدار مجاری به بردان رو باخن برس بردان مخیراتن gelek spas bixêrlar سری ام دخوازن گرینگی و تا به روزه جبنا گل کرد چیه و چما گل کرد دوی روزه شرق علی جهانی و کردستان بر خودن اماره بله دیروکا Türkiye دیروکا komara Türkiye کو هم دنه رنا واقعه حتی نروجا ایرو سر تنکنا gelek kurd rastî bat ko avakiye yekperestî atiya bakirin nijas perestin bu ku kurdajî tune bikin bixedînin jî politikayê asimilasyonê politikayê her kirêj dane meşandinê îro jî dîsa vê van politikayê xwe dine meşandinê rastî asekî jî ku em dinêrin nêzîkî û bigîjîne armanca xwe hatibûne wê nêzîkatiyê jî yanî noktayekî da Kurd digotin hem Kurdbûna xwe eyb dikirin şem dikirin hem zimanê xwe eyb dikirin şem dikirin yani eva jî zaten ku meriv lê binêre gelek netewek zimanê xwe şem bike çanda xwe şem bike ew netewa nokta qedandinê asla xilasbûnê de ye ji ber vê yekê çarê avrêl yani 4 Nîsanê ji bo gelê Kurd rastî jî roja carekedin bûyînê ye yani eva rastî gere meriv bûyîne yani çima ev dibêjin çünkü bûyîna rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan wa ev çûyîna xirab ji bo gelê Kurd hate guhartin ev vê rastî ve ku meriv binêre gelek tiştê jî zelal bibe yani Birêz Öcalan ji 2014 da nirxandineke xwe da dîne ziman dibêje eva pîrozbahiya rojbûna min nîne yani ev gel pîrozbahiya rojbûna xwe carekedin rojbûna xwe ev pîroz dike vê nêzîkatî ve ji gelê me hetanî roja îro berdel jî dan şehadet jî çêbûn boy ku her ne Amarayê lê belê tu wextî pîrozbahiya vê rojê weke dîrokiye ji bo gelê Kurd hember van koletiyê qolamtî hember dijî koletî carekedin azadî jiyaneke wekev vê rojê ve xisiye yek yani gelê Kurd bir şeklî pîroz dike ji ber vê yekê jî heştê adarê ji bo gelê Kurd çi be Newroz çi be 4 Nîsanê jî ji bo gelê Kurd rastî jî roja bûyînê roja azadiyê roja rastî jî xwenaskirinê ye bir şeklî meriv evê dikare binexîne îsal li gel hemû asengiyan dîsa gel berê xwe da Amarayê manzara û dîmenên ku do derketin pêş ew coş û kelecan û asengiyên ku li gel pêşiya gel derketin hûn karin hekî qala manzara do bikin û hewaya do belê eva demeke dirêj e rastî jî 4 Nîsanê Amarayê û Helfetiyê ku em dinêrin rastî jî dagir dikin yani wan de her alî rê çar rê ku her ne Amarê hebin ona pêş dan çav û berê da wan rêya tevî digirin tirzeke wan ev son mezin jî heye rastî jî ev xwe asengî jî derxistin rastî jî we jî anî ziman gelê me dîsa li Kurdistanê tevahî jî wan asengî wan engela tev derbas bû û hat rastî jî govendê xwe wa jî sloganê xwe wa jî ew roja pîroz kirin erê belkî rêyê ku diçûne Amarayê rastî jî hêzê devletê hêzê xwe leşkerê xwe wan derab tişî kir bû belki em negîşne Amarayê lê ev coşa gel dayîkê me ciwan ku em lê dinêrin coşeke mezin var rojbûna xwe pîroz kirin tu asengî jî boy vê roja boy vê rojê pîrozbayî tu engel jî rastî jî gelê me hetanî roja îro naz nekiriye vir şunda jî naz nake weta vê rojê gelê me serî da jî me anî ziman baş dizane yalnız em evî jî bêjin îro ku van asengiya derxin rastî jî ew jî heşmendiyê xwe zihniyeta xwe da neazadin zihniyeta yekperest e faşîst ev jî weke nexweşîke kolê vê zihniyetê ne rojekê were ew jî rojbûna Birêz Öcalan rojbûna gelê Kurd gelê Kurda tevahiyê pîroz bikin ev rê û rêbazê rêberê gelê Kurd felsefa xwe va fikrê xwe va daye pêşiya gelê Kurd û hemû gelan yê vê heşmendiyê wan azad bike ku
azat bibêjî ev roja boy me çima te wêwatê çima dîrokiye ê were xemkirin jî lê belê tu asengî jî gelê me Newrozê da jî naz nekir engel tev hilweşandin heştê adarê hevalê jin hemû engel asengî hilweşandin çarê Nîsanê jî careke din wek gelê me careke din ew engelana asengiya tev hilweşand û pîrozbaya rojbûna xwe rêberê xwe kir. بله گل که آسنگی تونه بنا یعنی ببینین دیناورا 2013 حتی 2015 نویدری مهرجان دادن درستن بشه کروژه که به صدان هنرمند کند بون و به هزاران به 10,000 انسان کند بون پشتجی جخال خطی دمشن حتی اماره قاسی 15 کیلومتر دمشن و بیک و روز داره گل بری روزه خود گردن اماره اینسان اف هوا و جوش هم بگیرو یعنی جدما کو آسنگی تونه بن tabii bunu çava piştirin. Belê yani belkî Kurdistanê tevahî gelê me asengî yani asengî ku derxistin xwe negiyan da helfetî û amarayê lê belê her cî jî li Kurdistanê tevahî kan binirin Bakurê Kurdistanê her bajorok jî ev roja pîroz ev roj pîroz kirin rojbûna xwe pîroz kirin lê belê wek wanî ziman jî yani rojbûna pîrozbahiya rêberê gelek Kurd birêz Öcalan yani vê bile ditirsin rastî jî gerek mehnekî koka vê binêre sedema vê çi ye îro not nehî birda rêberê gelê Kurd birêz Öcalan bin tercîhteke giran da evê rastî mere birda binêre bo çi bin tercîhteke giran da yani bo şexsê xwe bo siyasetek li ser navê şexsê xwe dide meşandinê nîne birda ji bo azadiya gelê xwe rastî jî not nehî birda berdelê giran da berxwedaneke dîrokî nîşan kir eva berxwedana jî heta roja îro çiqa tercît hatibe girankirinê jî hem ber wê jî berxwedana birêz Öcalan jî ew ka mezin biye bilim biye heta roja îro hatiye çi ditirsin gotinê birêz Öcalan ditirsin ya sîstema devleta gotinê peyvê birêz Öcalan ditirsin peyvê birêz Öcalan gotinê birêz Öcalan şiye gotiye ya Kurdistaneke azad Tirkiyeke demokratîk rê û rêbaz hebe çareseriya pirsgirêka gelê Kurdî hebe vê rê pêşdatir çi dîroka xwe da jî gelê tişta pêşiya xwe bawna pêk ciyanî weqetî em jî pêkanî qirkirin jî we pêkanî lê belê we tu encam nekir vê deqê şûn de hûn nikarin encam jî bikirin çima gelê Kurdî dî xwe nas kiriye yani gelekî tinebûnê heta xwe naskirinê wata ku xwe nas kir wê nokteyê şûn de hûn nikarin wî gelî bixedînin xilas bikin îro gelê Kurd jî xwe nas kiriye ew ka armanca bû têkiliyê birêz Öcalan gel bawera xwe kirin gel û birêz Öcalan hevdû dur bikevin ev nêrînê felsefa îdeolojiya birêz Öcalan were bîrkirin çünkü wek tehdîdekî wek tehlikeyekî xwe dibînin hani wek bombekî ji bo pergana xwe sîstema xwe wek bombekî dibînin ev jî neyî işte armanca işte çarê Nîsanê pîrozbahiya çarê Nîsanê îsan eva jî nîşan kir tu gelê me careke din peyam da eva ne mümkün e em bûne yek yani azadiya me azadiya birêz Öcalan e azadiya birêz Öcalan azadiya me ye ew rê û rêbazê ku daye pêşiya we jî ew rê û rêbaza xêcî wan rê û rêbaza jî tu çare ne mümkün e çareserî bo pirsgirêka gelê Kurd jî û pirsgirêkê Tirkiye tevahî jî ne mümkün e ku çareserî were İsa jiyekê Nîsanê heta dehê Nîsanê bername kat amade kirin ev bername yani yek jê meşa amade bû yedin jî li çar Hewrê Kurdistanê dar bên çandin hûn karin hekî xweda plansaziya deh rojan bikin heta niha şiarkirin jina şûn divê çi bêkirin rastî me got rojek tenê nîne pîrozbahiya rojbûna xwe em dibêjin ya gelê Kurd dibêjin ji ber vê yekê jî darçikandin be jî her wiha dîsa kombû geleciya da gelê me kombû û vê komê ve pîrozbahî kirin yani eva rojekî da meriv pîroz bike biqedîne ji ber vê yekê me hetinî deyê me li tevahî Kurdistanê û Tirkiye tevahî van pîrozbahiya ê were berdewam kirin yani wek manî ziman darçikandin û zarokara hevdîtin be wî şeklî ev wî şeklî berdewam bike Belê ez dixwazim pirsa dawî bikim do di pîrozbahiyê de tiştekî bakêş hebû tenê gelê Kurd ew roj pîroz nekir yani çarê Nîsanê tenê gelê Kurd pîroz nekir me dît ku li Kenyayê li Nayrobiyê dîsa li Avustralyayê li İtalyayê li van ciyan belê gelên din jî ev roj pîroz kirin yani ev hûn vê çawa şûrove dikin
Çevreji rastlıcı hem devlet emperyal, hani devlet emperyal, namla tabii emperyal, komple namla tabii amada kirin, sedama ve komple rastlıcı bu fikri felsefe biraz öcalan belana be. Biraz grava İbraniye da, ciddi küçük da, o fikir, o ideoloji, varak kutkirin, varak klas kirin, Armanca bu. Demek o ya berkudan akı rastlıcı peşniyariye kuva, fikri kuji berfrekir, İro ne taneli Kurdistan'ı, Türkiye tevayici, Rojlata Navinci, devleti Avrupa tevayici, o gele bendez, hamu cihaneci, ev fikir, ev peşniyariye biraz öcalan nas kirin ditin. Cihana çok fazla. Cihana çok peşniyariye. Yani ne tanış bu gele kur, bu gele bendez evayem dibecin, Cihana çok rastlıcı peşniyariye, eva derketi avali herkesi evi dibine. Çare ilk çareseri dine peşyame rastlıcı kandinirin devlet emperyal İro Ukrayna'da şehri seyemin derfrekrin körfezi vadat fikir not yekile İro Avrupa ile Ukrayna cidine meşandını geler açıtının benim devlet ona bilin Ali NATO Ali Rusya'ya ilk navda rastlıcı perişandı ve ilk tek kadınların sa gelin Ukrayna'ya geler açı anne henci kuştunu henci katliam kırkırını geler açıp sene içine ne anlıyor? Hem ben peşin kekliğe yani cihaneke mümküne ne mümküne sır ve asas yazılacak. Cihaneke ve kev mümküne ne mümküne. Yani hem boy gelen hem boy bir bavari o le cüda. Hem tabayı dikarın ve kev cihan bakın onu karın. Ama peşiniyara biraz bir sonra arı. Reyakeden şey mümküne hem karın tabayı cihan bakın. Her dayıcı hem brovun insanın bavariye meçhid ve brav ve kişiyan geldi ben brav ben hem insanım. Bina kabrici rojava da rastlıcı eva paradigma cihan dibine pratik edaj dibine yani ne tane teori iro gele cihan teori evi pratiki rojava da ditin berkudana rojava ji iro ko cihan kote ser paradigma rebere gerek bir biraz önce anlattı avakirin evi cihan dibinin ber ve ekici boymancı rastlıcı biraz önce anlattı insana ki bir kıymet de ber ve rojava avcı piroz. Evet. Em gelek spas kın. Baş. به تماشاگران خوب کنید ام گشتن داویا برنامه کوی مجال کو میوانک حتی برنامه کی ببین دخوشیده جبیر نکن ببین abone روزنامه خوبونه و خوبونه بشوید دم خوش